Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê musulmana ji însan re en tiştê muhîm aîle ye. Xwedê Teala wextê Adem xuliqand, Adem kete cennetê de, welew kî cennet ewqasî xweş bû, melaîket tê de bûn, kêf û lezzet tê de hebû, ema sebra wî nehat. Xwedê Teala jê re Hawa xuliqand, ew Hawa ketine nava cennetê û ji xwe re tev de bûne heval û di nava cennetê de geriyan. Însan bi tenê îdare nake, mutlaqa gereke hevalê wî hebin. Îje ji însan re en hevala nêz kufleta wî ya, aîla wî ya. Xwedê jî di Quranê de dibê ve min ayatihi en xeleqa lekum min enfusikum ezwacan. Yek ji mucîza Xwedê ya ku ji we re Xwedê Teala pîrek xuliqandina. Ji bo çi? Liteskunu ileyha. Ji bo hûn sebra xwe bi wa bênin. Yanî ji bo ku hûn huzûrê bi wa bibînin. Ji bo ku hûn huzûrê bi wa bibînin, Xwedê Teala pîrek ji we re xuliqandin mucîze olarak. Ji we re mucîzeke Xwedê ew e ku Xwedê Teala ji cinsê we pîrek xuliqandina. Ve ceale beynekum meweddeten ve rahmeten. Wilo çêkiriye Xwedê Teala di neqebêna zilam û pîrekê de eşq çêdibe, muhebbet çêdibe, merhemet çêdibe, şefqet çêdibe. Zilam malê xwe tevî karê li pîreka xwe xerc dike. Nexweş dikeve malê xwe tevî lê xerc dike. Di mala xwe de ye her tiştê xwe ji bo mala wê dikirê. Jê re pere lazim bin, cil lazim dibin, firaq lazim dibin, cih de jê re dikirê. Yanî heta êvarî dişuxilê, dixwaze ku pîreka xwe bi memnûn ke bi hediyê xwe. Zilam felcî dibe, pîrek 10 sala, 20 sala, 30 salî tê meclênê li ber serê wî zilamî sekinî û merhemet lê kir, şefqet lê kir. Ê inne fî zalike le ayatin li qewmin yetefekkerûn. Ha însanekî ku tefekkur bike, qewmekî ku tefekkur bike, wê di va de gelek mucîzata bîne. Yanî sadece mucîze ara jin û mêr ji însan re bes e. Di heb însanê xerîb têne cem hev, malekê ji xwe re çêdikin, zaroka ji xwe re çêdikin û çî wa heye li wê malê xerc dikin. Ji însanê musulman gereke çi jin çi mêr gereke jev re qenc bin. Gereke jev re baş bin. Pêxemberê me aleyhisselam di hedîseke xwe de dibê xeyrukum xeyrukum li ehlî ve ana xeyrukum li ehlî. Gotiye en başê we en başê we ê ku ji mala xwe re qenc e. Ê ez jî en başê we me, ez jî ji aîla xwe re qenc im. Pêxemberê me aleyhisselam daîma qedr û qîmet daye maliyê xwe, daye zarokê xwe, ti carî dilê wan nehiştiye, daîma bi şîret û nesîhet û we'zê bi wa re xîtab kiriye û ji wa re gotiye, ne bi çavê neyartî li zarokê xwe li pîreka xwe meyzandiye. Pîrek jî gereke bi çavê neyartiyê zilamê xwe nemeyzêne, bi çavê muhebbetê, bi çavê kêfê, bi çavê dilxwaziyê gereke însan lev meyzêne. Wextê ku jev aciz bin, her du qenc jî bin lev nakin. Gereke pêşî yek çi bike, yek hiş kufleta xwe bike, hiş pîreka xwe bike û pîrek jî gereke pêşî hiş zilamê xwe bike. Wextê ev hijêkirin tune bê, wî çaxê wê di neqebêna wa de sorun çêbin. Ji ber lo însanê musulman gereke ji mala xwe re qenc bê. Ê pekî di mala de sorun hene tune ne, mala bê sorun çênabê. İlla wê di neqebêna însan de wê siqintî çêbê. Ciyê ku însan tê de hebê, ji xwe dûr de siqintî jî heye. Pêxemberê me aleyhisselam rojekê hate mala qîza xwe Fatîme radiyallahu anha. Meyzan ku Hezretî Elî ne li wir e. Meyzan ku me'dê keça wî jî kiriye ku ma kuramêm kanî. Ne ku zavayê min ne ku filan ku ma kuramêm kanî. Çimkû Hezretî Elî kurê amê wî Ebû Talib bû. Ku kuramêm kanî Fatîme ku wela ez nizanim. Ez jî nizanim çiye ku derê. Pêxemberê me aleyhisselam derket lê geriya. Lê geriya te dî li ba me vêga ku zavayê me tiştekî wilo bike em nabê ya û ka kî heqlî ye kî heqsiz e em ê bê çi em ê xebera jê dikin dev jî pîsî berde dev jî neqencî berde wê em ê xeberê daha xerabtir qulanmîş kin yanî çawa dilê te dihêlê. Halbukî di neqebêna aîlê de carna siqintî çêdibin. Pêxemberê me aleyhisselam Mînake ji me re, örneke ji me re. Pêxemberê me aleyhisselam çê mala zavayê xwe dimêzênê, go zavayê wî û keça wî jev xeydîna, hemen dibê ma kuramêm kanî û li Hezretî Elî digerê. Sehabîya dipirsê dibê ma Elî kanî, Elî kanî, dibê wela ya Resûlallah waye li camiyê ya. Pêxemberê me aleyhisselam diçê camiyê, dimeyzênê go Hezretî Elî xwe daye koşeke camiyê, Ê camiyê berê jî binê wa qûm bû. Yanî weke vêga xaliyê hev qasî qalin tine bûn. Vêga xalî hew qasî qalin e jî dîse sofî razî nabê. Ya dibe ev camî sar e, dibe ev camî naxweş e, ev camî binê min ne germ e. Ya ma te hatiye kêfê an te hatiye îbadet. Zistanî wê sar bê. Were eger Bi wê sermayê de jî tu îdare bike xêr û mukafate qat qat e. Însanê vêga tu çi nîmetê dideynê ber wa dibê ma wela dilê min dibê nexweş e. Tu çê camiyê wê camiya wilo luks dibê wela naxweş e. Helbukî camiya Pêxemberê me aleyhisselam gotê de li mêj dikir belkî ji mêşa nikarîbûn li mêj bikin. Çima? Çunkî der camê wê tune bûn, pencerê wê tune bûn, wextê baran hatibane dikete hundir û yanî binê wê qûm bû, qûm. Em vêga di van nîmeta de ne, ema em şukur nakin. Pêxemberê me aleyhisselam meyzan ku Hezretî Elî li koşekê xwe dirêj kiriye û ji ber ku qûm e ya, wilo ew qûm ketiye nav pora wî de, nav rûyê wî de, nav reha wî de, ketiye nava cilê wî de, Pêxemberê me aleyhisselam çû balê Go rabe rabe ya ebet turab. Go bavê axê. Yanî weke hingî ax çûye serê, yanî qûm çûye serê, pêxemberê me jê re Ebû Turab xiste kuniye. Yanî go bavê axê rabe. Û ew qûma serê jî paqij kir, temîz dikir. Hezretî Elî rabû, pêxemberê me aleyhisselam weke got tiştek nebûye, wî rakir anî malê û alev anî. İşte însanê musulman gereke nekevne ara jin û mêr de. Yanî wextê di her îşê jin û mêr de aîle qariş bibin û têkevne nava aîlê de û her keskî ê xwe sawinmîş bike, her keskî xwe heqlî bibîne, wê ew aîle parçalanmîş bê, wê yoq bê, wê xera bê, wê hinek vî alî de çin, hinek vî alî de çin. Ji ber wilo însanê misilman gereke ji aîla xwe re qenc bê, çi jin bê, çi mêr bê. Yanî gereke zilam meîşeta malê, îşê malê hemikî ew bênê, Pîrek jî gereke malê zilamê xwe muhafaza bike. Gereke xayintiyê di mala zilamê xwe de neke. Çawa xwediyê li quntê malzeme tênê û aşçî di mutfaqê de wî malzemeyê qulanmîş dike yêmeka derdixê, ji li gora mehareta aşçî ew li quntecî ya kar dike ya zerar dike. Zilam jî heta êvarê li derve wê şixulê, wê nefeqa mala xwe ênê, nikarê mineta xwe jî li wa bike, wê wê nefeqê xê hundir û ji piştî ku xiste hundir û dibe emanetê pîrekê. Pîrek gereke li wî malî xayintiyê neke, weke wî aşçiyê mitfaqê wê malê çevirmîş bike, mêvanê wê malê sofrê deynê ber wa û qedrê mêvanê xwe bigire, çi ê mala bavê wê bin û çi ê mala bavê zilam bin. Yanî kî werê mala wê gereke ferq û mêliyê nexê bê wela mêvanê Xwedê ne, hatine mala me, li dêriyê me xistine. Ferq nake xerîb nas ferq nake gerek ez qedrê wa bigirim, gerek ez qedrê mala xwe bigirim û ez qedrê zilamê xwe bigirim, ez zilamê xwe kêm nekim û zilam jî gereke heq û hiqûqê pîreka xwe bênê cî, bê wela pîreka min a, namûsa min a, heqê wê stûyê min de ya, gerek ez xayintiyê lê nekim, wextê bi vî şiklî bê wê 50 salî 60 salî jî zewaca wa dewam kê, bav û kalê me wilo bûn, 50 sal 60 sal 70 salî pev re diman û pev re jî dimirin. Bêje Xwedê Teala me mesûd û baxtiyar bike. Xwedê Teala me û malbata me ji xwe re biselhêne înşallah û Xwedê Teala me li her du dunya jî mesûd û baxtiyar bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.